Car pêş heta. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê doh li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê civiya û rewşa siyasî û ewlehî ya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê gengeşe kir. Li serê civîna xwe ya doh Emîndariya Giştî ya ENKS'ê daxuyaniyek belav kir û tê de wiha dibêje, Pirsa Kurd li Sûriyê pirseke neştîmanî ye û her çareke perwer jê re divê li gor peyman û belgeyên navdewletî be û miletê Kurd pêkhateke sereke ye û netewa duwem e li Sûriyê û divê hemû karên li ser hemû astan bi taybet di riya danûstandinên ku li Cinêvê tên kirin, di riya Desteya Bilind ya Danûstandinan û kar li gel hemû aliyên navdewletî yên pêwendîdar bi mebesta Mikurhatineke destûrî bi hebûna miletê Kurd li Sûriyê û mafên wî yê netewî ku weke beşekî ji pirsa niştîmanî ya Sûriyê di çarçoveya Sûriyek yekgirtî xwedî sîstemek demokratî, firehalî, perlemanî û bi dawîanîna yasa û merasîmên şûfînî yên derheqî Kurdan tên bikaranîn û bi vê mebestê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê tekez li ser pêwistiya kar û hevrêzî û pêwendiyan di navbera Komîta Dîvçûn ya ku ji aliyê Ofîsa Pêwendiyên Derve û nûnerên encûmenê di dan û standinên Cînêvê ji bo tekezkirinê li ser rastkirinên nû di nameya ku ji aliyê encûmenê hatiye birêkirin ji bo desteya danûstandinan û eger ew serrastkirin û pêşinyarên di wê nameyê de neyên bicihkirin, hilbijartinin dî hene li pêş encûmenê. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê her wiha di wê daxuyaniyê de spas û pêzanînên xwe raserî xwecihiyên xwe yên navxweyî û derve kirin derbarê çalakiya greva birçîbûnê ya ku ji bo derbirandina redkirina wan ji girtin û revandin ya ku derheqî serkird û endamên ENKS'ê ji aliyê çekdarên PYD'ê tê kirin û spasî pêşkêşî hemû xwecihiyan kirin, bi taybet xwecihiya Rojhilatê Qamişlo û spasiya kadirê pizîşkî yê ku xwebexş serpiriştiya rewşa girevgirtiyan kirin, herwiha spasiyên xwe raserî kenalên ragihandinê kirin yê ku piştevaniya xwe bi girevgirtiyan re diyar kirin û bi rola xwe di veguhestina wê çalakiyê de ji wan jî Ark, Azadiya Rojavayê Kurdistanê û kenalên asîmanî yên Rûdaw û Kurdistan 24 û kenala Orient. Her wiha Emîndariya Giştî ya ENKS'ê di daxuyaniya xwe de amaje kir ku ew di civîna xwe ya normal de bi dirêjî li ser gava serjimêriya yekalî ya ku PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê pê re dibe, divê rewşa nenormal ya pêlên koçberiya berdewam li deverê kurdî ku dibe weke rêvekirinek ji bo guhertineke demografî li devera kurdî û ew serjimêrî bi gaveke metirsîdar wesif kirin ku bi pêwîst dîtin ku PYD ji vê yekê vegere ji ber ku ew gav ne di birjewendiya miletê Kurd li Sûriyê de ye. Emîndariya Giştî ya ENKS'ê her wiha helwêsta şofînî ya Esad El Zu'bî şermezar kir û daxwaz ji Desteya Bilind ya Danûstandinan kir ku helwêsteke lêhatî ji wî bistînin. Di heman daxuyaniya xwe de Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê hilmeta nerewa ya PYD'ê di girtina serkird û endam û kadirên partiyên ENKS'ê di dema pêşwaziya wan ji cenazeya şehîdê Pêşmerge Hebîb Qedrî şermezar kirin. Her wiha girtina PYD'ê li ser gundê Banêşkeftê li devera Koçerat û dorpêçkirin û gulebarana zindî li ser welatiyan ku di encam de hejmarek birîndar ketin û girtina hejmarek ciwanan ji bo neçarkirina wan li ser leşkeriyê di rêzên çekdarê PYD'ê de şermezar kirin. Serbarê êrîşa PYD'ê li ser binkeyên partiyên ENKS'ê û êrîşkirin li ser bingeha civîneke şaxî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gundê Lûtka ew jî şermezar kirin. Şêrîn Kîlo Ark.